Dara sersalê a ku bi zingil û gilopên rengereng dihat xemlandin, îsal li bargeha Rêxistina Aşûriya Demokrat li Qamişlo bi wêneyên girtiyên zindanan hatiye xemlandin. Bi boneya salvegera girtina Gebriyêl Mûşê Gewriyê, Serokê Rêxistina Aşûriya Demokrat, pêşengehek wêneyên azadî û şoreşê hat lidarxistin. Îro salek derbas dibe li ser girtina birêz Gebriyêl Mûşê, berpirsê Nivîsgeha Siyasî ya Rêxistina Asûriya Demokrat. Me dixwest îro wî bi bîr bînin ji ber ku ev salek e ku dûrî me ye bi canê xwe, lê bi rewanê xwe her tim amade ye. Bi rastî îro beşdariyek xweş û berfireh hebû ji hemû pêkhateyan, ji Kurd, Ereb, her wiha Xiristiyan û Misilman û Êzîdî. Mesîhiyîn, Muslimîn, Yezîdîn. Her wiha li gorî rêveberên vê pêşengehê, beşdarbûna kesayetan ji hemû pêkhateyên herêmê tê nîşanek li ser giringiya rola Gebriyêl Mûşê Gewriyê û bandora wî erênî li ser têkiliyên di navbera pêkhateyên herêmê û tevayiya Sûriyê de. Em bi vê pêşengehê rabûn li gel kampaniyek berfereh li ser înternet, di nav de poster û dîmenên vîdeoyê. Îro me dî pêşwaziyek mezin ji piştgirên rêxistina me bo vê çalakiya li ser navê Gebriyêl Mûşê û hevalê wî Dektor Semîr Îbrahîm yê ku pêreya di zindanê bû. Di beşek taybet de di vê pêşengehê de Mêvanan dikarîbûn di ezmûneya girtinê re derbas bibin û bi hestê girtiyekî hêvî û xewnên azadiyê ser dîwaran xêz bikin. Bi rastî birçavgirtina kesekî xebatker, kesekî rewşenbîr wekû mamosta Gabî û hizba wî karibe karekî wiha çêke cihê serbilendayê û me gelekî dilxweş û kêfxweş bî me hatê ev xeba arikariya he em bi wan re muşareke bikin, beşdar bibin di vê ahenga he de ku Bîranîna bi şêwazekî gelekî ciwan bîranîna salek ser binçavkirina mamosta Gebraîl Gewriyê Mûşê derbas bû. Di vê dema ku Sûriyê li gel tevayiya herêmê ber bi tevlîhevî û tund û tujiyê de diçe, diyar e ku çalakiyên sivîl mîna vê pêşengeha piştgiriyê ji bo girtiyan hîn dikarin li Qamişlo welatiyan ji pêkhate û netew û olên cuda li hev bicivînin. Cano Şakir, Orient News, Qamişlo.